serdemê ku dîrokek nuh û nûjen ji agir diafirînim ez. Jinên çeleng bi tîpên zêrîn neqişandin navê te. Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên Radyoya Dengê Gel. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. Guhdarvanên hêja em ê di xeleka xwe ya îro de li ser xebatên Desteya Jin ya Kantona Efrîn û Şehba rawestin. Desteya Jin çiqas ji jinan re bûye hêza çareseriyê? Her wiha proje û xebatên ji bo jinan pêşkêş kirine çi ne? Di heman demê de hewldanên wan yên ektîfkirina rola jin di hemû beşên jiyanê de çi ne? Guhdarvanên hêja ev pirs û gelek pirsên din wê bibin mijara xeleka me ya vê heftiyê. Em ê van mijaran li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Em ê di destpêkê de mîvanên xwe bi we bidin nasîn, Cîgira Desteya Jin ya Kantona Efrîn û Şehba Heval Arîn Bekîr tu bi xêr hatî. Sax bî. Em jî spasiya we dikin ku ev derfet we ji me re vekir em derbasî vê bernameyê bibin û em spasiya Radyo Dengê Gel dikin ji bona em rewşa jin binirxînin. Belê, spas heval Arîn. Di destpêkê de heval Arîn em dixwazin hûn zêdetir rewşa jin di rewşa koçberiyê de ango di piştî dagirkirina Efrînê de bandoreke çawa yanî rewşa koçberî di heman demê de dagirkirin li ser jin bi taybet çawa bandor kir? Weke em dizanin jin di Efrînê de gihêştibû astekî ku xwe bi rêxistin kiribû, xwe sazî kiribû. Gihêştibû astekî ku ber ve gavinî pir baş û xweş ber ve azadiya xwe dida. Ji bona wê jî bû Efrîn bû hedefek ji dijmin re. Lê em bêjin ev jin sazîbûna wê di Efrînê de di Şehba de xwe da pêş. Ji bona wê jî dagirkirina Efrînê bû em bêjin weke gavekî esasî ji bo jin xwe li vir baş baş bi sazî bike. Piştî dagirkirina Efrînê jin di Şehba de weke êşekî mezin destpêkê jiyan kir. Em bêjin dema ku derbasî Şehba bû, derbasî cografiyeke ku şer tê de pir hatiye kirin. Cografiyeke ji bo jiyanê pir zehmet e. Di avakirina kampan de weke jin roleke pir mezin kir û lîst. Ji berxwedaniya ku di bin çadira de ta wek em bên ku tewîd bû ku di wê di wê çadirê de jiyan bike, di wê rewşa jiyanê ê zehmet de jiyan bike. Em bêjin di di warê israr û berxwedaniyê de ew ji xwe re kire bîngeh û li ser wê esasê jî hem malbet Em bêjin hem hevjîn hem zarok di wê astê de mezin dike û di wê astê de jî rû bi rû dielime û wan jî dielimîne. Belê heval Arîn we jî da xuyakirin ku gelek zehmetiyên ku jin rastî tên hatin û hîne jî tên yanî di rewşa koçberiyê de ji bo ku hûn rewşa jin Ji nû ve kom bikin. Hûn wek aliyeke têkildar weke Desteya Jin we hewl da wîn xebatên çawa bikin? Dema ku jin koçberî Şehba bûn, destpêkê tu cih ava dikê, piştî wê tu dest bi rêxistinê xwe dikê. Ew eynî tişt ku em bên Rêveberiya Xweser, Desteya Jin li ser wê xebatê zêdetir hat meşandin. Xebatê ku jin di komînê de xwe bi rêxistin bike, Ta asta meclîs, asta deste li hevdu kom bibin, çi di bin sîwana ma ya giştî de Kongre Star de, çi em bên ji alî Rêveberiya Xweser de. Rêxistinbûyîn di asta komînê de li hevdu kombûn, ziyareta jinan taybet. Di malan de nîqaşê rewşa wan, nîqaşê ku em bêjin girêdayî jiyana wan î rojane, tehmûlkirin, israr, berxwedanî. Ew tişt giştî li hemberî em bên dorpêçkirina li Şehba tê kirin, li hemberî em bên topbarankirinê rojane ê ku li ser herêmê tê kirin. Ev giştî bi riya sazîbûn. Ji ber dema ku gelek koçber dibe, bi darî zorê jî koçber dibe, ev gel bi hewcetî rêxistinbûyînê dibe. Ji bona wê jî em bên ev ziyaretên zêdetir, perwerdeyên xweser zêdetir hatin meşandin. Bi vê rêyê hewldanên me li vî alî zêdetir me dan meşandin. Belê heval Arîna di koçberiyê de rixmî ku gelek zehmetî jî hene yanî we jî anî ziman lê jin di rêvebirina hem mal hem civak di saziya de ciyekî pir sereke rol dilîze. Ev yek giştî li beramberî hemû pêlanên qirkirina hebûna jin gavekî çiqas girîng e û vê yekê çiqas girîng dinirxînin? Zaten demê tu dibêjî tu dibêjî jin tu dibêjî civak giştî. Yanî weke dihat zanîn jin nîvê civakê ye û di hin civaka de jî jin kuk tune ye. Ev zihniyet û ferasetê civakê ê ku heyî, kevneşopiyên heyî bi rastî pir zehmet in ku jin vê re derbas dibe. Rojane jin rastî em bên vê ferasetê tê. Li gorî wê jî zihniyeta heyî, kevneşopiyên heyî ji jinê re dibin asteng. Ji bona wê jin destpêkê biryarê ku ji malê derbikeve. Derbasî nav xebatê bibe, çi di komîn de dibe, çi di deste de dibe, çi di hemû navendên rêxistinê de dibe. Jinê xwe di Kongre Star de dî, jinê xwe di komînê de dî, jinê dî ku ev fikr û felsefa Rêbertî ê ku ji bo jinê taybet di 2008 de em bên weke xebata jinolojî da jinê ku li ser vê li ser vê em bên zanistê bixebite ji ber ku tu kanibê xwe nas bikê zêdetir. Ê jin hem di wir de jî cihê xwe girt. Em bên demê ku jin derbasî nav xebatê dibe û derbasî perwerdeyan dibe ev ev dihêle destê wê wekî bên zengîn bibe. Demê ku zarokan mezin dike, zarokan bi ferasetekî, fikr û felsefeyekî azad, fikr û felsefeyekî demokratîk mezin bike. Tabî fikr û felsefeyê Rêber Apo ye yanî. Ew jî dêle hevjiyanekî azad kanibe di hundir malê de ava bike. Ev giştî tê wateya ku jin çiqas xwe kûr bike û jin di vê demê de jî Yanê em bêjin şeş sal derbas bûn piştî koçberiyê, jin li ser vî alî pir li ser xwe dixebite û encamekî baş heye di hundir civakê de û em dibînin yanî. Belê heval Arîn, projeyên ku we pêşkêşî jin kirine taybet di warê koçberiyê de li Şehbayê, projeyên we çi bûn yanî we çi taybet ji jin re pêşkêş kirin? We dît ku em dibêjin dema ku jin koçber bû rastî zehmetiyan hat û xwest xwe nav xwe derbasî nav xebatê bike. Û em dibînin yanî ku demê ku te got malbet, malbet bi rastî pir zehmetiyan û wek asteng li kêlek li hember jinê diskine. Ji bona wê jî weke gavekî yekem Me xwest em bikin gavê em hemêzgehan ava bikin ji bo zarokan. Du du hemêzgeh destpêkê hatin avakirin di her du kampan de, kampa Berxwedan û kampa Serdem de. Ev hemêzgeh yanî bûye bi rastî cihekî ku alîkar be li kêlek jinê û ku wê jî Weke em bên yanî cihekî zarokê xwe tê de emnet bike, hetanî karî xwe bi dawî bike. Rojane wekî dibên ne di qiswetê wa zarokan de be. Em bên di di em di warê hemêzgehan de di vê salê me de me hemêzgehekî nû vekir li navçeya Til Rifat. Her ciyekî me em bêjin wek hedanê pê çêl zarok tê de hene, ciyekî sih zarok tê de heye, ciyekî 25 zarok tê de hene. Ev zarok jî taybet dayikê wan demê ku wek em dibên di di alî zarokê xwe de ne ne fikrê xwe ne meşgûl be, ev jin jî di hindir xebatê de zêdetir dide, zêdetir kone em bêjin weke karî xwe bi ser bixîne. Yek armanca me yekê bû ku ev jin kanibe di di kar de bi ser bikeve. Ji ber demê ku jin û zarok bi hev re di nav kar de bin, hem di alî civakê de hevalî wê mêr yê li kêlekê, êkê bêje tim tu li zarokê xwe mijûlî ya tu nikanî tu li alîkî bê, dê hev tişt dêle jin li alîkî be. Ji bona wê jî demê ku me ji wan re hedanê vekir, hevalên jin bi zêdetir rehetî di nav kar û xebatê xwe de dimeşînin. Çi ji hevserokê desteyê de be, çi ji hevserokê komînê be, çi endamekî desteyekê be, zêdetir rehetî karî xwe dimeşîne. Lê em bêjin weke hevjînên şehîd e, weke wan jinên pîroz ê ku em em dibêjin zarokê şehîdên me di destê wan de ne. Me xwest em di hevjînên şehîd e. Me xwest em ji wan re Di sala borî de çalakiyekî taybet ji bo wan çêbikin. Hem diyarî jî tê de tê ji wan re tê dayîn û hem jî em bên şahiyek ji bo wan hate çêkirin. Bi rastî bandoreke pir xweş li wan hevjînan da. Wek em bên menewiyetekî zêdetir da wan ji bo jiyanê û ji bo zarokê xwe zêdetir bi wan ve werin girêdan. Yanî erê rêxistin cihekî taybet ji bo hevjînê şehîda heye, mertebekî taybet heye. Lê weke deste jî wextê tu jî li wan xwedî derkevê bi rastî bandoreke xwe erênî zêdetir heye. Em bêjin ji bo zarokên estangdar Ji bo wan jî di sala borî de ew jî şahî hat lidarxistin û li kêlekî wê jî diyarî ji bo wan hate belavkirin. Ji ber em rewşa Şehbe zanin. Yanî tu komeleyên ku em bêjin xwedî li va fîetê taybet derkeve, kesên astengdar tune ne, tenê di astê şîar de dimînin, di astê ku em tensîq dikin lê derfetê rêkê dewleta Sûrî rê nade em derbasî vî alî bibin. Ew jî hicet in yanî. Ji bona wê jî weke desteya jin ku tedî bi zarokan re bi alî nefsî re zêdetir mijûl dibe, xwest weke wê şahiyê li dar xe. Şahiyekî em kanin binirxînin di astekî xweş de hat kirin û yanî bandoreke xwe erênî jî li ser va kesan da yanî. Yanî heta pêgê ji me pirs dikin hî sal dibê hûn kê tiştekî wergî bikin ji zarokên me re lê hûn kê nekin. Heta zarokê di nav wan de ê dengkirinê xwe baş e hew jî pirs dike. Dibê hûn kê ji me re şahiyekî wisa bikin di vê salê de lê nekin yanî. Di salên borî de ji bo ku jin meselen jinê Xwendinê xwe tune, jinê qelemî xwe tune, nikane derbasî nav xebatên em bên saziya bibe, werşekî dirûtinê vebû. Ew werşe jî yanî hem warî telîmî jî tê de hebû û hem warî em bên jin jî bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe tê de hebû. Heta astekî jî karî xwe dimeşe. Em bên weke xwaringeha jiyan hat vekirin. Di demekî de du sal sê sala de kar û xebatê xwe dimeşand. Ev giştî di nav projeyên desteya jin de bûn. Heta astekî li kêlek jin were sekinandin yanî hat kirin. Belê heval Arîn dixwazim yanî hîn zêdetir ev projeyên ku we pêşkêş kirine çiqas ev proje bi ser ketin an jî erêniyeke çawa li gel hem jin hem civakê bi taybetî jî gelek cûreyên wê hene yanî hem aliyê perwerde hem aliyê îşte wek jin wek aboriye xwe bi tenê xwe bikaribe xwedî li xwe derkeve di gelek aliyan de ev tişt derketin ev yek çiqas yanî baş hate nirxandin. Te dît me got demê ku mirov koçber dibe jin an mirov bi gelemperî yanî diyarde li kêlekî wê derdikevin. Diyardeyên em bêjin nefsî, em bêjin îçtîmaî. Li gorî wê jî em bên projeyên me di astê tê xwestin de bi ser ketin, ne di wê astê de bûn. Lê ku te hinek ji wa jinina qezenc kir, te hinek ji wa jinina kanî tesîr li ser bikirana, hevdu kom kirin bi xwe bi xwe. Hevdu kom dikirin. Bi xwe bi xwe em bêjin di nav wan de civatek çêdibû yanî. Lê çiqas ev proje di astê tê xwestin de bi ser ketin, di astekî teng de man. Di astî em bêjin di astî muxeyem de man. Yanî me dixwest em derbasî em bêjin navçeya bikin lê ev dorpêçayê heyî yanî digihêje astekê ku nêle ti ti mewadên ewweliyê ê tu dixwazê pê projeyên xwe bi pêş bixînê nêle derbasî vir bibe. Ji ber bi rastî yanî carna tu tu ji xwe dipirsê tu dibêjê ecebo zanin em li vir çi dikin û yanî em çiqas alî jin yan civakê em dixwazin bi pêş xînin. Bi rastî zanin û nêlin tu derbasî vir bikê. Yanî em bên çiqas tu bixwast bê proje wek memel li vir vekê, em bên wek ji memelin em bên xwarinê zêdetir tu dixwazê wa tiştino vekê, tu dixwazê werşit xwe mezin bikê. Ev hev derfet pir teng e. Ji bona wê jî projeyên me di astekî pir biçûk de mane. Û di astî çend jinan de mane. Lê ev jin jî tesîra xwe li derdora xwe jî dike û di astekî pêşketî de karî xwe didin meşandin. Ev me xwest em vê di vê xalê de bêjin yanî. Belê heval Arîn. Yanî niha di li gorî ku xebatên ku we dane meşandin pir xebatên girîng ji bo jin hatine pêşkêşkirin. Eger çiqasî kêm bin ango li gorî derfeta bin lê hewldan hene. Ez dixwazim bipirsim yanî ji bo ku guhertinek were çêkirin pêwîstî bi guhertina zihniyeta zilam ango li beramberî wê jî we jî da xuyakirin ku ji ber jin di civakê de ye ango di kar û di nav mal de jî li kêlek wê yanî mêr jî heye. Tu xebatên we yê ku ji bo guhertina mêr ango Hûn wan jî bi rêxistin bikin heye yan we te hewldan ji bo vê yekê kirine? Me got weke jin ew karibe yanî ew bi rêxistin bibe karibe li kêlek xwe zilam jî mêr jî bi pêş bixîne. Li gora wê em li ser xebatê perwerdê pir zêde diskinin. Ji bona wê jî yek ji projeyên me yê di sala borî de bû. Holek taybet ji bo perwerde me ev bi pêş xist. Me çêkir jî di wir de jinên di nav saziyê de jî perwerdên xwe dibin. Ev jin dema ku di nav saziyê de perwerdê xwe bibin hazirtiya wê ku di nav civakê de zêdetir bide. Em bên bi tensîq bi hevalên em bên Kongra Star re, hevalên Jineolojî re perwerde di astê komîn de tên dayîn. Di astê em bên meclîsan de tên dayîn. Di nav civakê de tên dayîn. Tabî wextê tu dibêjî perwerde tu li dijî zihniyeta civakê ê ku baviksalarî ev zihniyeta ku tem jin li aliyekî, jin tune ye, jin gerekî ne ne di asta pêşketî de be di azadiya xwe de. Ev tişt zêdetir li ser ostê perwerdê em li ser diskinin. Plansaziya me ku li demê pêş jî taybet dîroka jin û em bên zewaca biçûk, zewaca temen biçûk ji ber erê em li Şehba em dibêjin me tim behsê gelî me ku î ji Efrînê hatiye koçberkirin li vir jiyan dike lê li kêlekî wê jî em û em û miletî ku li vir Şehbe jiyan dike em bi nav hev de em hem kar û xebat jî dikin hem jiyan jî dikin. Ê zihniyetekî li gel miletî li vi derê heye ku zewacî bi temen biçûk cem normal e, zewacî duduyê normal e, zewacî sisiyê jî normal e. Li gorî wê jî govin em bavêjin di va di va rojên me yê pêş de, di va mehên me yê pêş de li ser sekinandin perwerdeyê dîroka jin jî û ê zewacil qasir em li ser van biskinin di nav civakê de em bidin. Û taybet em bêjin navçeyê ku em bên bûyerin întîharê ê hewldanên xwekuştinê em bên wek zilam ku jinê xwe meselen bikuje ew tehdîd bilqetil ev tiştinê ku zêdetir derketine wan navçeyan jî em serdanê malbeta tê de bikin. Navçeyê em em navçe navçe bigirin dest û ziyaretê jinan bikin. Nîqaşê ku bi wa jinan re were kirin ne nîqaşê întîharê tenê, ne nîqaşê em bên mijarekî taybet, mijarî ku tu jinê Tin xwe nas bike. Perwerdeyên biçûk biçûk werin çêkirin ji bo ku em wê jinê qezenc bikin. Ji ber tu çiqas bibê naka me jî zikir kir me got em perwerda di hundir komîna de jî didin ji jinên civakê re dikin. Lê hin hin em bêjin hin jin hene derbasî wê perwerdeyê nabin. Fe hewce dike tu derbasî malên wan bibê. Di destpêkê de em ê weke navçeyê Til Rifat em ê wê dest bigirin. Em ê di wir de dest pê bikin di vo projeyê me de. Belê heval Arîn ji xwe we jî da xuya kirin ku ev sedem ji ji gelek yanî mudexeleyên ji derve ango hewldanên ku bandorê li ser îradê jin û xebatê wê yên di koçberiyê de bike. Dixwazim min girêdayî yanî mijarê pirsek din we anî ziman ku Yek ji projeyên ku we taybet pêşkêşî jin dayikên xebatkar ango we kirine dayîngeh in ango em jê re dibêjin hedanê. Ev proje taybet çiqas ciheke wê girîng heye ku bi jinên xebatkar re bibe alîkar hem jî li kêlek wê zarokên wan hûn perwerde bikin ji bo ku li derve nemînin ango di perwerdekirinê wê de hûn mijûl bibin. Bi xwe ev proje bi rastî hewcetekî we pir girîng hebû ku tu vê projeyê bi pêş bixînê ji bo ku jin karibe kar û xebatê xwe di asta tê xwestin de û zêdetir astekî pêşketî de çêbike. Di vir de demê me got em hemîzgeh ava bikin yanî tu pir fikrandin dikî ku di asta tê xwestin de were kirin hevkara. Ji bona wê jî jinên ku li wi derê kar û xebat dimeşînin pir bi bi pir bi bi hesasiyet em nêzîkî wan bûn ku werin erkdarkirin li wi derê. Bi nas dikin çû tu tu dayikê vî zarokî heta dayikê wî were. Em bên bi rastî pir zarok tên li gel me fêrî dandin û standinê dibin, fêrî em bêjin axaftinê dibin. Ev jin bi bi dayikê re dibe dibe alîkar ku ev zarok di di astekî pêşketî de were fêrkirin. Em bên yekem em li li ser civakbûna wan kar û xebat dikin ka hev zaroka di di civakbûnê de jiyan bike. Ji ber rêbertî jî dibê, dibêje çiqas însan azad be, çiqas însan pêşketî be, ger ne bi civakbûn be ew însan dihele, ew însan winda dibe. Ji bona wê em li ser wê pir terkîz dikin. Demê pêş jî fikrandinên me ji bo em kanibin hev zarok jî Di wir de bielmin zarokin em bêjin emrî çar salî, emrî pênc salî ev zarok ê di wî temenî de kanibin hin peyvin ew hin em bêjin herf jî ber bielmînin. Ji bona wê jî li her li her hemîzgehekê me hevalek erkdar kiriye. Ew heval jî yek ji tiştên gerek hew hevala li cem hebe xwendinê xwe hebe. Ji ber konibe zarok fêrî xwendinê bike. Belê heval Orîn, yanî çiqasî ku we hewl da hûn xebatên girîng bidin meşandin, li beramberî wê zehmetiyên ku rastî we tên çi ne? Yanî taybetî jî hûn di rewşekî ne normal de hewl didin vê rêxistinê bidin avakirin. Zehmetiyên ku rastî we tên hem wek deste aliyekî ku bi jin re têkildar e hem jî weke jinên ku di koçberiyê de jiyan dikin. Tabî dema ku tu vî karî gî dixwazê bimeşînî û tu bixwazê bimeşînî zehmetiya ku sereke rastî te tê zihniyeta civakê. Zihniyeta kevneşopî ê peşvarû. Ev zihniyet qolay qolay netê derbaskirin. Ji bona wê jî xalekî pir girîng heye weke deste li ser diskine em bên zarokin rastî îşkencê tên. Zarokin rastî em bên neqebûlkirina di nav civakê de tên. Yanî zarokin hene bê xwedî ne, zarokin hene xwediyên wan hene lê îşkenceyî netên qebûlkirin li ser wan dimeşînin. Her wiha jin jî wisa hene. Ji bona wê jî em bên weke jin cihê wan î taybet heye li gel rêxistinê, li gel desteyê cihê wan î taybet heye lê di projeyên me yê hî sal de projeyekî me pir esasî heye. Cihekî taybet ji zarokên tên îşkencekirin yan zarokên bêxwedî. Em dixwazin weke wî cihî jî em bi navekî ne navî em bêjin Dar el Eytem em em ew bikin. Ji ber em naxwazin vê peyvê îstîmal bikin. Em dixwazin ev zarok em şexsiyetî wî bi pêş bixînin. Weke kesayet em li ser wî bixebitin. Ji bona wê em ê bi navekî li aîlê li bedîlê weke em bên malbetekî wî başqe hebe, malbetekî wî kanibe wî hemêz bike hebe. Li gorî vê yanî em dibêjin dema ku tu darê tu nîqaş dikê bi malbetekê re çima ev zarok tê îşkencekirin? Îşkenceyê tê kirin jî ji wî re Ji em bêjin ji jinekî bavê em bên. Yanî em bên ew ew zarok ji bo wê tê îşkencekirin. Fe tu digê tu digê nîqaşekî ev jî jin e, ev jî zarok in, ev jin hatiye hatiye şûnê jineka din. Tê wateya ku weke xebata jin bi giştî Bi rastî zehmetiya yekem û zehmetiya sereke ê ku rastî me tê zihniyeta civakê û em li beramberî wê me jî me naka da diyarkirin xebatê perwerdê em zêdetir bi pêş dixînin. Belê eva Larîn girê ji bilî vê yekê ti projeyên we yên din wê hebin projeyên nû? Di va salê de ev projeyê ku em li ser dixebitin ev in. Ji bilî wê projeyên perwerdê ne. Belê eva Larîn pirsek dawiyê dixwazim bipirsim. Yanî ne tenê li di rewşa koçberiyê de gelek yanî gelek zehmetî ango pêlanên hewldana qirkirina hebûna jin tên meşandin. Ji ber ku di derfetên koçberiyê di kêmderfetiyên heye de jin gavin pir mezin avêtine. Li kêlek wê jinên Efrînê yên ku di Efrînê de mane ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê ve rastî hemû cûreyên tundiyê tên. Girêdayî vê yekê hûn ti hewldanan dikin ku rewşa jinên ku di wê derê de bigihînin aliyên têkildar. Di heman demê de jî saziyên jin ango rêxistinên jin divê erkek çawa bikeve ser milê wan? Bi rastî jinê ku li Şehba jiyan dike di êşê jinê li Efrînê de jiyan dike. Ji ber gelî ku li Efrînê maye ne negihîştî bi bi xwesteka xwe li Efrînê ma. Demê ku tu dibêjê gelek gel bi darê zorê hat koçberkirin yanî rastî hin kes ne bi xwesteka xwe. Li Efrînê man. Ew jinên ku li Efrînê ê ku rastî îşkencê dibîn, rastî îxtîsabê tên, di di astê em bêjin komeleyên mafê mirovan bi wan re têkilîdar heye. Em bêjin di astê ku tu wa jinan kanibê xwe pêgînê, zehmetî zêdetir in di wir de. Lê di astê ku ti daxuyanî jî ji bo wan bidê ji wan re dibe hêzek. Ji ber em çiqas bibên wesaîl tewasul îctîmaî çiqas li Efrînê bixwazibin wana biskînînin nikarin biskînin. Demê ku jinek li Efrînê dibîse ew dibîne ji bona wê li Şehbe tiştin weke daxuyanî weke meş hatin lidarxistin hêzekê li gel wê jinê çêdike. û giştî xebatê ku li vir tê meşandin jin bi zihniyeta ku ez ê jinê Efrînê rizgar bikim ji wê ji wê îşkencê ji wê pêlan ku li ser wê tên meşandin xebatê jin ku li vir tê meşandin di wê hêviyê de ye di wê astê de ye di wê daxwazê de ye ku hem vegerekî bi rûmet li Efrînê were kirin û hem rizgarkirina wa jinanan. Belê heval Arîn ji ber ku em gihîştin dawiya xeleka xwe eger di dawiyê de hûn bixwazibin. Gotinek we dawiyê ango bangek we hebe hûn bikin? Banga ku em dixwazin bikin hemû komeleyên mafê mirova ê ku xwe didin nîşandan ku em bi mafê jin re ne, em dixwazin jin rizgar bin, ew komele gereke li rastiya xwe vegerin. Ne li rastiya mijarê vegerin, li rastiya xwe vegerin ku hûn çiqas bûne alîkar bi vê jinan re û em Ger jinên ku li Efrînê dengê me dibîsin, em bi wan jinan re jî dibêjin, hemû xebat û karê me yê li vi derê ji bona we tê kirin, ji bo em bigihêjin hevdu û em hevdu xelas bikin ji zihniyetê destpêkê û ji dagirkeriyê piştî wê û em bang li hemû jinan dikin ku tu xwe nas bikê, tu tu heqîqeta xwe weke jin tu nas bikê û tu ji bona wê tu ji bona li hemberî zihniyeta civakê tu kar û xebatê xwe bimeşînê ji bo ku em bêgin jinê azad ê ku Rêbertî di hemû pirtûkên xwe de behsa wê dike. Belê spas heval Arîn. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû Cîgira Desteya Jin a Kantona Efrîn û Şehba heval Arîn Bekîr em spasiya te dikin. Em jî spasiya we dikin. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.